Diyarbakır'ı mafnas û çavderî siyasî Mihemed Dara Akar digelme daye. Birês Mihemed demata baş be. Êdiyef pêvaja çareseriyê ku niha dest pê kiriye. Helbete serincên cuda hene, hin dibêjin taktîkeke ji bo mijûlkirina Kurdan, nihêlana bandoriyan taybetî li Sûriyê. Hin jî dibêjin êdî Tirkiye dibe geş bîte wê qenaetê ku ev pirset divê bête çareserkirin. Tu çawa dibînî? Êvar başkek hekar ji Diyarbekirê ji we silav dikim. Bi rastî ev du rojek û li ser ziyareta a heyeta Dem Partiyê bo Öcalan tê nîqaşkirin. Ev du rojek û partiyên siyasî, kesayet, rewşenbîr, rojnamevan tev da li ser vê meselê de axifin. û televizyonê Tirkiyê de jî tev ev mesele heye bi rastî. Ev jî dixwazin viya bêjin, ev ziyaret tabî çêbû beriya çend heftan yekê cotmehê hunzanin di vekirina parlamentoya Tirkiyê'de Devlet Bahçeli çû destên Dem Partiliyan kirt. O pişta 22 cotmehê jî bang li Öcalan kir got di parlamentoyê de bira were biaxife û banga çekberdanê bike. Li ser wî jî ev prose ev pêvajo dewam kir û da ku do heyeta Dem Partî çû ziyaretî bo Öcalan kir. Em karin viya bêjin di sê xalên mihîm henin ku em li ser dixwazin em li ser biaxifin. A yekemîn ev ya ye Öcalan îşaret bal bi parlamentoyê dike di nava parlamentoya Tirkiyê'de ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd fırsat û derfetek dibe heye li wê derê adres işaret dike. Winzanin ew pêvajoya yekemîn 2013 da dest pê kiribû di wê demê de nerazîbûna mixelefetê ekser li ser vê xalê bû. Wan digot çima li parlamentoyê de ev mesele naye axaftin. Îro axir ev ya tişkê müsbet e, pozîtîf e. Hem alî İttifaka Cumhur, hem Dem Partî, hem Grava, İmralî, herkes bi helwestekî pozîtîf dixwazin vê meselê di parlamentoyê de nîqaş bikin û o ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd nexşeriyek eşkera bikin, an jî li wê derê müzakeran bikin. Hin tişt hene tabî ev meseleyeka dî jî heye wek paradigmayê tê navkirin Öcalan vê pêvajoya nû wek paradigmayek işaret dike. Îro ji demê jî dîsa em karin bêjin daxuyanî çêbû ku ew gelek ehemmiyet didin vê pêvajoyê. O iddia dikin ku dawiya vê pêvajoyê de ew ên gelek em bêjin encamên şênber bi dest dikeve. Belki hata kek Mihemed, helbeta waku cêserincê bûye dibe bûte jî cêserincê bûye Dewlet Bahçelî bûye ku xwe dîl vê pirsê derkeftiye dema ku daxwaz kiriye Öcalan esten bête parlemana Tirkiye kevata neh sala tê gotin tecrîdeke dijwar ser Öcalan e. Şandê İmraliyê qet ew nedîke. Lê hin zanyarî hene di çapemeniyê de balav dibin çavdê dibêjin di van salên dawiyê de bi taybetî berpirsên herî bilind yên Tirkiye Öcalan dîtine. Digel rûnişna xwarê. Nexşerê jî hatike dinin, hatike nivîsandin, rê rêbazên çareseriyê jî hatine destnîşankirin. Hema hin de bi raya giştî bêhna balavkirin tinê ev nîne heft halên ku derbas be. Heta tê gotin dibe peyameke vîdyoya wî jî amadekirî hebe. Yani evana tev iddianın em nikarin bêjin wisaya yan wisanı ne fakat tiştê şênber ku xuya dike piştê dozde cotmehê ev pêvajo dest pê kiriye. Fakat ev mesele mesela Devlet Bahçelî nine, ev proja a Devlet Bahçelî nine. Li gor qenaetê min ev mesele a projeka dewletê ye. Bi rastî beriya vê gava ku Bahçelî avêt beriya wî çend mehberê jî behsa hevdîtinan çêdkirin ji xwe. Ev di rojevê de bû yani di kulîsan da siyasetmedaran qal dikirin tiştekiliyan digotin navbera em bêjin hikûmet û İmralî da wek em bêjin hevdîtin çêdibin fakat evana em nikaribû îspat bikin. Kes jî nikare viya îspat bike vana iddianın di roja îroyîn de. Fakat tiştê ku mihîm e îro
ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd bi rê û rêbazên demokratîk û sivîl û aştiyane diyalog dest pê kiriye. Ev ya pozîtîf meseleke em karin wî bêjin tiştekî pozîtîf e, tiştekî erînî ye. Her çend encam û netîce jên rojên em bêjin dahatû de tên girtin jî çünkü îşe sebrê ye. Feqet daîma em karin vêya bêjin diyalog û müzakere û dîplomasî daîma ji şer çêtir e. Ev ya çi firset çêkir? Piştê vê prosê vê pêvajoyê dest pê kir, bi rastî ji bo siyaseta Kurd, ji bo siyaseta demokratîk û sivîl em bêjin qad vebû. Qadêka fire vebûye. Herkes viyatîne ziman, herkes xeber dide. Dîsa bal hat ser pirsgirêka Kurd û ez bawer dikim îro tabii cîgirê Serokkomarê Tirkiyê Barez Cevdet Yılmaz hanî ziman ku ji bo em bêjin demokrasiyê, siyaseteka demokratîk ew ê firset çêbibe. Wexta ku çekberdan çêbibe, wexta ku şer çê nebe, ew ê ji bo siyaseta demokratîk û sivîl û aştiyane firsetekî mezin jî çêdibe. Belê helbete birêsa kar tu zanî jî li Tirkiye kumeke babetan heye, mijara serrastkirina destûrê Tirkiye heye. Heta pirsa Kurdan heye ji xwe, ne pirsgirêk heye. Ji ber ku Kurdan dûzeke netewî û axê û nasname û cugрафî heye tu zanî. Heger em behsê AK Partiye bikin, eslen AK Partî li 100 salên komara Tirkiye pêtir her aliyekê xwe dîl vê pirsê derket. Li 2009 li Parlamana Tirkiye Ömer Çelik serpereşkayetke Kurd açalımık projeyeke wisa bû. 2013 bû, 2015 bû. û nahajîk her AKP da saladara Tirkiye'ye. Kewata gelo tu bînî fiilen vê carê AKP serkomarê Tirkiye heta hêzên din jî geş bine qenaeteke mutlaq ku fiilen ev pirse pêwîst e bête çareserkirin. Eger ne wê Tirkiye hindê dîkedê bide her rewş dê wisa be. Kek hekar wexta ku ev pirsgirêka Kurd çareser bibe û maf û heqên Kurdan li Tirkiye bi qanûna bingehîn an anayasayeka nû bête zebt kirin û reformên demokratîk û sivîl û aştiyane çê bibin, pêşiya Tirkiye de firsetên mihîm, firsetên fire çê dibin. Hem Tirkiye ew ê qezenc bike, hem Kurdên Tirkiye ew ê jê bi awayekî erînî îstîfade bikin. Pêşiya Kurdan jî vedibe di siyasetê de rolê ku û cîkê xurt digirin, hem jî Kurdê Rojhilatê Navîn tev de ew ên jê sûd û feyde wergirin. Ji ber wî jî ev prose tabii ne tiştekî nû ye. 2005 da Cenabê Serokkomar Erdogan li Diyarbekir hanî ziman ku pirsgirêka Kurd heye û ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd jî wê çaxê 2005 da got em hazirin, em ê gav bavêjin. Li pişt wî jî gelek reformên û çeksaziyên demokratîk li Tirkiye çêbûn. 2013 jî geheşt astêka nû wek em bêjin çi, wek müzakere dest pê kirin. Feqet di wê demê de rewş û em bêjin şert û mercên Rojhilata Navîn jî ê Tirkiyeyê jî müsait nebû. Îro daha zêde şert û merc müsaitin. Hem Kurd dixwazin ku vê meseleyê çareser bibe, hem gelê Tirkiye dixwazin ku vê meseleyê çareser bibe. Ana do şîrketeka anketê xwedî wê eşkera kir, îro di destpêka vê meselê de rêjeya palpiştiya vê prosê vê pêvajoyê Tirkiye de 48-49 wê dorê ye. Wexta ku ji mileta Tirkiye tevra bête eşkera kirin, bawer dikim heta 107 jî ew ê palpiştî ji bo vê pêvajoyê ji tevê gelên Tirkiye çê bibe. Lewra ew pêvajoya berîn da jî heta 107 xelkê pişt da wê proja wê proseya wê demê pêvajoya wê demê. Ez bawer dikim yani hêdî evkek çêbûye, yani ferasetek çêbûye ew ji bo çareserkirinê feqet sabir lazim e, sabir lazim e ku gav bi gav van meselen çareser bibin. Belê, Birêz Mihemed Darakar, mafnas û çavdêrê siyasî li Diyarbekirê. Gelekî spas kek Mihemed.